Ne şêxek ma, ne melak ma, ne çi min çû fal vedikir, min got xewna xwe didît ez diçûm. Hinek di ber şibaka me biçû te dît xaniyê me ew ê Amûdê. Hinek ber şibaka min baz dida derî min digot ecem ne Ebdulmelik hatî. Ez derketim givay hinek rê rê boran ew ê biçûan. Ana heta niha jî ez yeqîn nakim ku hatî kuştin. Heta niha jî ez yeqîn nakim. Devrimci kendi kaderini yazan insandır der İrlandalı bir şair. Hele bir de devrimci sanatçıdan söz ediyorsak kaderini yazan, söyleyen, yaşayan ve aynı zamanda çoğullaştıran, paylaşan ve ahd ile vasiyet bırakandır. Peşinden gidersin, bulursun ve o olursun. Çünkü insana ruh veren her toprağın kendine has bir melodisi vardır. Doğduğun, büyüdüğün, yürüdüğün, kokusunu içine çektiğin. Kulağından yüreğine doğru ılık ılık akan toprağın sana kattığı öz ezgi yürütür, büyütür ve yol aldırır. Sarıp sarmalar geçmişten geleceğe taşır. İşte sizi toprak, tarih, inanç, acı, bedel ve ütopyalarla sarıp sarmalayan bir sesin hikayesine götüreceğiz. Ailesi ve arkadaşlarının meleği, yol arkadaşlarının Doktor Cuması veya Şengali, Koma Ahmet'in kurucularından ve solisti Evdelmelik Şeyh Bekir'e. Evdelmelik Şeyh Bekir, 1968 yılında Kuzeydoğu Suriye Özerk Bölgesi'nin Cizre kantonuna bağlı Amude'de dünyaya gelir. Orta halli bir ailede büyür. 1987 yılında Hacettepe Tıp Fakültesini kazanır ve Amude'den Ankara'ya gider. Müzik, resim ve şiirle de ilgili olan Evdilmelik Şeyh Bekir, 1990'da tıp öğrencisi bir grup arkadaşıyla birlikte Koma Ahmet'in kurucuları arasında yer alır. Koma Ahmet'in ilk albümü olan Kulilka Azade'yi çıkarırlar. Daha sonra kaydını İstanbul Çapa Tıp Fakültesi'ne aldırır. Melek, Kürt dili ve kültürünün gelişmesi için dönemin baskıcı politikalarına rağmen sanat alanında ilerleme yönünde kararlılığını korur ve İstanbul merkezli kurulan MKM'nin temellerinin atılmasına büyük katkı sunar. ...1991 yılının Eylül ayında gerilla saflarına katılır. 1992 Mayıs'ında ise Engizekler'de şehit düşer. Tu kulîlka azadiyê yî. Strana welatê me yî. Hespê şeyî dibezî. Çiyan û zinaran bira. Tu kulîlka azadiyê yî. Strana welatê me yî. Kulilka Azadiye ezgisini ilk kez dinleyen herkesin içinde kararlı, bilge, coşkun, hüzünlü bir tını yankılanır ve bir melek gelir, kulağınızdan kalbinize doğru akan bir ırmağın büyüsüne konuk olur. Yüreğimize konuk olan bu ses bizi efsununa sinmiş bir ülkenin efkarında ne kadar gidilebilecekse o kadar götürdü. 28 yıl sonra ilk kez Meleği ablası Samer ve annesi Edi'den dinleyeceğiz. Timî tê xewna me. Timî tê xewna me ino di mala menê Amûdê de tê wê dirê û timî tirsa ino bê û me nebîne fitra ku ehlê min nehatin vê dirê min tirsî timî ew xewn dihat bîra me ino tê malê û kesek nabîne. Timî ew xewn eynî xewn divegere. Samer Melek'ten ayrıldığından bu yana belli ki birlikte geçirmiş olduğu zamanın çokça muhasebesini yapmış. Kaç defa kırdım, incittim, kaç defa doya doya sarıldım, öptüm sorularını kendine sormuş, eksik kalan, yarım bıraktığı ne varsa içinde bir yaraya dönüşmüş. Şimdi abla Samer'e kulak veriyoruz. Ez xwişka Melek im. Ez Semer im. Ez tixtor im. Ew Melek ê ê di binya min re bû. Bi du sala ji min piçûktir bû. Pênc jê meztir in û pênc jê biçûktir in. Ême hemû bavê me hemû me da xwendin di wextekî de hîn xwendin kesek tune bû li xwendinê. Em hemû xwende bûn û hemû jî hatî bûn jî di xwendina xwe de. Melek jî zehf jî hatî bû. Timî ji ewaila bû. Birincî bû timî. Gelekî hij tembûrê dikir, hij resmê dikir, li tembûrê dixist. Gelekî eşqê xwendinê bû û xwendinê siyasî û xwendinê wekî dîtirê ê çandî. Gelekî eşqê wilo bû û di sefa xwe de jî ji birinciya bû. Wextanî piştî bekalorya xelas kir lîse. Baş bû car dî jî li vê dirê jî baş bû hejmara wî bes got ez herim Tirkî. Çû Tirkî li wê dirê dîsa wextanî çû yûz a Tirkî ji bo guhere çîkê car dî birincî anî. 98 ji sedî anî. Di meha de hemû hevalî wî digot çi zû fêr bû ser tirkî, çi zû wilo çîk bû û çi zû wilo birincî anî. Giş jî ecêb mayî diman. Çû Hecetepe. Yanî ê ê herî bilind li tirkî çû wê camiahanê. Bi îngilîzî dixwendin. Timî ew camia wî ji ehlê mir dişand. Inova tê xwendinê tê dewamê. Timî rîsale dişandin. Inovanî tê. Çendekî ji bavê mir şandin ku ev lawik qut bûye. Piştre got got na ez ê herim Cerrah Paşa, ez ê vegerim Stenbolê. Xwe ji wê dirê anî Cerrah Paşa. Anî Cerrah Paşa got ez ê herim xestexanê bişixulim. Di ber re jî dişixulî. Yanî wilo gelkî dixwest ino xwe xwe izhar bike digot ê me ez ne bi hewcî hûn pera ji min re ez ê bişixulim û ez ê Ez ê bixwînim. Ê min jî nih wê çaxê ez nih xiricî bûm. Carkê ziyara hat, carkê. Havîn bû. Ji xwe piştî wê bi sê meha çû elesas bûyî sinfa didwa û ew sal qedand. Hat go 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 sinava me heyî, fehsa me heyî di meha niha de. Çû û hew û hew hat û. Derin bir nefes alıyor Samer ve Meleği anlatmak istiyor. Herkes bilsin, herkes tanısın istiyor. O yüzden bir telaş, hüzün ve hafızanın geride bıraktıklarıyla devam ediyor. Elûmî qût bûn rabû ez çûm. Ez çûm wek ku ka em ê lê bigerim bê ka li ku yê. Her deh roj 15 roj rîsalek ji mir çand. Ji du mî zarokê me hemûkî rîsale timî ji mir çand. Ez bêtir li nav ehlê xwe bûm êdî zewicî bûn çûbûn. Timî rîsale ji mir çand. Ya hîn hemû li cem min in. Rîsalê wî hemû li cem min in. Ê û axir car sûret kîşand keçikek di nava behrê de. Keçik serê wê terê derketî ji nav avê. Çavê wê tije hezir. Wilo nezrek dêre ino ke ino axir car. Weke ino wilo çavê wî li dû me bû. Ez gelkî bi wê sûretê êşiyam. Rabû min got ehlê xwe ez herim lê bipirsim. Ez çûm hîn ez keçik bûm ez nezewicî bûm. Ez çûm çiqa me pirsî got li vê misteşfê şixul kar dike. Ez çûm hevalê wî got na melek dixtorekî xelaskirî nehîn dixwîne ku her tiştî zane. Got hatî xwe ê textîta dil xwe dielimîne birîndara çêdike emeliyata çêdike hemû tiştî çêdike. Melek hîn ne sinfa ewilî hîn bûyî textorê temametî ne hîn dixwîne wilo digot hevalê wî. Digot yanî xwe kar dike ke eno hemû emeliyata karî çêke operasyona hemû karî çêke û got wilo jî hatîbû. Em çûn me lê pirsî li wê dirê. Çiqa em geriyan nav hevalê wî ne ev digot berî 15 roja min wî dîtî ev digot berî 20 roja min dîtî em çûn cê orencî îş îş orencî tişkî wilo bû em çûn em çûn wê dirê cê îş ê orencî ya li sinavê wî nêrîn got hetanî destpêka Eylûlê di sinav hatî û ji asisiya û pê de nema heye nehatî. Da tanîn ino ino ne hazir e, nehatî fehsa. Di wê çaxê di winda bû, ev ev sala not û yekê di Eylûlê de bû. Û êm wextanî ez çûm di meha deha de bû. Taliya meha deha. Nih nih winda bûbû. Em çûn mala hevalî wî digot me wî nedîtî. Em çûn hevalkî wî na di misteşfê de bû got xelas min jêr gotî va wê bê we bibîne. Wilo ji me re got. Got sibe disbe werin wê melek bê vir re hûnê wî bibînin. Û em çûn nehat. Çi qeysî em man li wê dirê saetekê dua min xwe rica wî kir ji bo Xwedê me bib cem wî na. Belkî ew xwe yidî ji me ka em ê herin cem wî na. Got bi Xwedê min wî nedîtî. Îşe me ewilî pêşî got me got hûnê wî bibînin ez ê wî bînim û nehat. Û me wî nedît û me çi qalê pirsî ji xorta wilo. Keskî tişkî ji me re nedigot. Mîm ew sûret derdixist. Min dît ew hêsir çavê wî de. Bes ew di risala xwe jî danîbû ino hûn nema min dibînin. Risala ku şandibû bi wê sûretê re digot hûn nema min dibînin û hûn ne malûmê min nas dikin. Wilo yanî wilo wek xeyidî bû. Û bi dû de çiqa me pirsî lê ji hevalê wî ne ji kesekî. Gişa digot wendayî. Heta piştî pênc şeş sala ji nivra hevalê wî got şehîd ketî. Samer'in meleğe dair hatırladıkları içinde en belirgin olan ülke sevgisi. Kürt ve Kürdistan'a çok bağlıydı. Canını verirdi Kürdistan için diyor ve devam ediyor. Bû gelekî neşît bû xwe da kuştin ser her tiştî. Wilo hemû tişt bi bi zêdebûn. Yanî xort piçkî îhtîmamê bi siyaset ê wî xwe da kuştinê ser tişta. Wilo. Û destpêkê de bû ji xwe destpêka Apoçiya bû wê çaxê. Li vê dirê îhtîmamê dikir bes me nizanîbû ino çûyî bar. Me tişkî wilo nizanîbû. Ah wilo çû. Û hetanî anha. Heta niha em ne di yeqînîkê de yî ino ev xort hatî ino ino miriyê. Ji ber ku me digot belkî xeyidî û xwedayî alî. Ême em di vê qenaetê in şerê ku em yeqîn nakin ino miriyê me meytî wî nedîtî em jî nizanin. Wilo. Û wexta çû bi wan re jî ne ne li ber me bû ne li ber çavê me bû. Em nizanin ino em yanî hîn heta nihakê jî em em yeqîn nakin ino mirî û timî tê xewna min. Timî tê xewna min ez ji pişt wî dibînim. Wilo ez dihizim xeyidî. Zehf qenc bû melek dil paqij bû. Gelkî dil paqij bû. Gelek henûn bû. Gelkî hij hevalê xwe dikir. Belê wela wextanî rejîmê di wê fetra ême me nima wêrî bû vegerê lano gelkî li vê dirê defta vê rejîmê û yanî wilo siyasî bû bi kurmanca re bû bi ehzabê kurmancî re bû îja di wê fetrê de gelek xort girtin. Gelek me newêrî bû bê. Her digo ez ê werim me digo na neyê me digo tirsim bê girtin. Hat nehat girtin bes gelek nema. Şoxlê 15 20 roja ma û û me jî me me ecele lê dikir me digo bera her berî guî zeft kin. Berî guî bigirin. Û li wê dirê çû wenda bû. Belê li vê dirê jî em ji serê tirsiyan. Hevalî wî giş hatin girtin. Ê li vê dirê hevalî wî bûn giş hatin girtin fetra ku ew li Tirkî bû. Gelekî em serê tirsiyan got vegere. Dayı Edi, Meleğin annesi, 85 yaşında. Babası Alzheimer hastası ve dayı Edi bir çocuk gibi bakıyor hayat arkadaşına. Baba geçmişe dair birçok şeyi unutmuş. Belleğinde sadece melek kalmış. Sevginin, özlemin bilince baskın gelmesi bu olsa gerek. Akıl silse bile kalbin silemediği birileri hep vardır. Fotoğraflarını alıp sokaktan geçen herkese bu benim oğlum gördünüz mü diyor. بشر مع بشر مو تلتقي بس بشر مع بشر تلتقي بس جبل مع جبل مو يلتقي. چيا هفدونا بيني بس إنسان هفدود بيني. Bir birikimdir denir ya. Dayı Edi de hafızayı koruyan olarak orada karşımızda duruyor. Meleğe ait ne varsa hepsini özenle bir sandıkta biriktirmiş. Koma Ahmet'in Kulilka Azadi albümü, kitapları, dergileri, fotoğraf albümü. Meleğin elinin değdiği, gözünün baktığı ve o büyülü sesinden kalan ne varsa Dayı Ede'nin kıymetlileri. Fotoğraf albümünü özenle çıkarıp bizimle birlikte bakmak için getirdiğinde gözlerindeki dinmeyen yaşlarla her bir ayrıntısını anlatıyor meleğinin. Nizanim ez ê çi bêjim. Ez ê çi bêjim û çi nebêjim. Kulayî pir e. Ebdulmelek bi çûkaniya xwe çêbû nexweş bû. Her meh her meh her meh wî tanî cem textor textor Qasim li vir hebû. Wê bir cem Qasim de neqleke hecî jêr goş qas doktor got got ma herovî tîne dermankî bidî ji bo rehet bibe. Ê got ma tu naxwazî tixtorê xwe bibînî. Got lê ez dixwazim te divê tu çi qas dixwazim bes em herin û neyê. Min ji biçûkaniya wî mesema jî dibir me nûra jî lewzatê wan diket bes ê wî yê nexweşî vedirşiya. Nexweş diket. Êh nesîbê wî ew çilo kin. Hema gibihata malê hevalî wî yek ew yek biço yek bihata yek biço yek bihata yek biço yek bihata li derî dixistin. Îcar neqlekê ez ê bi wan reydim. Şurta dihat ser mekanî layê te. Rabûs bi ê şurtî ez giriyam. Got min çi dawê li me dikin? Çûyî xelas bûyî çî? Ka hin ji min ilmekî bînin. Min dî ê şir îcar ez giriyam. Ez giriyam ê şurtê got got xalê ala rastî wallah ma beqa xelê hedî jî alêkî û giz nema têlim kesek bê ser te. Ji ber bavê wî, bavê wî kurik ewilî. Ewilî bavê wî hat girtin û dikana wî wenda bû, mala wî wenda bû û pêşeş me hat hepsê dima û dor û eda derket her ro her ro îca wan dişandin diçûn dêrê îca neqlekî hecî iştixilî li dêrê. Got ya me bigirin me têxin hepsê ya me beredin me efû bikin ev çi manayê hûn me dibin û tînin. Ê got yala yala ev axir celse ye, axir celse axir dev ji wan beredin. Ne şêxik ma, ne mellak ma, ne çi min çû fal vedikir min got xewna xwe didît ez diçûm. Hinek di ber şibaka me biçûn te dît xaniyê me ew ê Amûdê. Hinek di ber şibakê min baz dida derî min digot ecem ne Ebdulmelik hatî. Ez derketim givay hinek rê rê borana ew ê biçûn. Ana heta niha jî ez yeqîn nakim ku hatî kuştin. Heta niha jî ez yeqîn nakim. Em birîndarekî ra kitim, yekî tu di dua ra kitim, di duayê tu sisiya ra ki. Textor kê min di nav we de. Bixwîn xelas ke û dûr tu çilo dixwest wilo bike. Ê got yadê ma em şehîda neqedimîn ma yê çilo Kurdistan biherir, naherir. Bê bê şehîd çênabin. Sûretê gîvara risimandibû û li mala me daliqandibû. Îca hinkî file wilo sedîqê me bû dihate cem me. Got hada sûret min ê wê, got sûret emmî wê. Got sûretê apê min. Erê erê kurma tirka wî kuşt. Kulayî tu heta mirinê têkeve bin axê jî kulayî ji bîra min e. Wê çi qeysa min teab pêr dît. Çi qeysa min teab pêr dît, çi qeysa. Heman serê wî bi êşiya rasen ez bi Mûytaniyê hatim Qamişlo. Heman heman derê ku wî bi êşiya Mûytaniyê Qamişlo. Îcar cara bavê te dîtê ez dişixulîm ji bavê wî jî pere nedixwestin min min kîs xwe dida. Got bira layê ser serê sê çar keçika çêbûbû gelkî li ber dilê min ezîz bû. Tiştek bi dest me baranê hebû destrana wî baranê. Rokê li Amûdê danîbûn ser ser misecelê û ji li sûka Amûdê û deng bilind kiribû. Ji bavê derket got wela strana Ebdulmelikê ji car û cîran giş. Man ji digot digot biya dengê ana dengê Ebdulmelik min digot erê. Îcar kesî tî li Amûdê kesek nema nekirî. Li vir li Qamişlo, li Helebê, li kî dergeh bû tu diçûn em diçûn cem wan min nerî li stranê wî ne. Xwe kula wan pir. Mîna te tiştek wek kezebê zehmet tune ye. Ebeden me roj bîr nake. Xwedî ez di xew de tê bîra min. Ez şiyar têm bîra min. Ser xwarinê tê bîra min. Ez çay vedixwim tê bîra min. Ebdulmelek û berra wî dida li vî alî û li vî alî li vî alî. Got bes ez wê min xwe tavê li ser dest wî bigirim, min xwe tavê li vir li ser wî dest bigirim, min xwe tavê li vir ser. Taliya talî firiya min wî negirt. Min got bira ev firiye mana wê ew ê herin nema vedigerin. Îja heta înekê ez digiriyam. Ji zarokan got çima tu digirî min got ez kuza. Dayı Edi ve Samer 28 yıllık hasret ve özlemle ilk kez anlattılar hikayenin kahramanı Evdilmelik Şeyh Bekir'i. Sözün acıyı, özlemi ve hasreti tanımlama becerisini Dayı Ede ve Samer'in gözlerinden yüreklerine akıttıkları gözyaşlarını görünce bir kez daha anlıyor insan. Onların meleği hiç uzaklaşmamış, ayrılmamış onlardan. Onu binlerce kilometre uzaklıkta bir mesafede, duvar bloklarla kesilmiş bir sınırın öte yanında, üzerine bile gidemedikleri bir mezarda değil, yüreklerinde taşıyorlar. Onlar gibi sesinin büyüsüne kapılan herkes onun sesiyle zamana akmaya devam ediyor.